Dembaş bînerên hêja ji layê hunerî ve çendîn amadekarî bo sersalê hêne kirin. Li parêzgeha Duhokê heta nuha li gorey zanyariyên berdest zêdetirî sîh aheng hatine rêxistin nava cihên giştî û hotêl û her dîsan kafê û restoranta de. Her dîsan ji layekê dîtir ve jî ku biryar ew e ahengeka giştî ku ji layê Rêveberiya Giştî ya Rewşenbîrî û Sendîka Hunermendên Kurdistanê Rêveberiya Geşt û Guzerê ve bihête rêkxistin. Bo zêdetir zanînan li ser vî babetî, Evîn Hisên Seroka Sendîka Hunermendên Kurdistanê li Qê Duhî dê gel me bît berz ev demê te baş bîtin, bizanîn li Duhokê çi amadekarî bo sersalê hene. Ev demê ez jî baş bîtin. Sersala hemiya pîroz bîtin. Dixwazîn sala 2023 saleka Pir xêr û xweşî bî ser miletê me Kurda û ser xelkê me. Amadekarî bi hemî laya ve yê tête kirin. Eger em sekenê yê taybet pitir ji sîha ta nûke yê tên karê xwe dikin û çê dikin. Çi kafê bin, çi xwaringeh bin, çi holin dehwata hemî dihicizin û heta vê gavê her hîç rengekê Ez bawer nakem êk ya vala ma bîtin. Weko ya giştî jî dîsan li Parka Newroz şeva serê salê roja 31 heyvê dê ahengeka bêjîn cemawerî dê ête sazkirin ku hatiye rêkxistin şilayê parêzgeha Duhokê ve bi çendîn dam û dezgehan. Ev ahenge bi çend jimareka hunermendan dê ête sazkirin û bi rastî jî wek bêjîn cihê dilxweşiyê ye ku ev sala dê ahengeka cemawerî ête kirin. Xelkê Duhokê hemî tê de beşdar bin û dilekî xweş bêjîn sala 2022 yê bêjînê bi xêr biçî pêk ve. Birêz li gorî ew zanyarên ku hemî hunermend û stranbêjên parêzgeha Duhokê niha heciz in. Dîf ew pêşbînên hewe niha çend stranbêjên parêzgeha Duhokê beşdar in van ahenga de. Erê ev ahengê bi tenê beşdar in li senterê Duhokê yan jî dervey Duhokê û dervey welatî jî hene? Pitiriş berî pitiriş heyvekê hunermend hemî hatîne hecizkirin. Çi stranbêj bin çi muzîkjen bin. Ez bêjim hindek stranbêja û muzîkjena nimreyê tên nûke yanî du sê ciha pêk ve di wê şevê de dê strana bêjin. Ev e bo Duhokê. Hemî jî teqrîben hatîne hecizkirin bawer nakem êkê vala ma bîtin. Wekî dî gelek stranbêj ji derveyî Duhokê jî çi bêjîn di nav herêmê de parêzgehendiyên Hevlêrê Silêmaniyê tê de beşdar in û dîsan ji dervey herêmê li taybet li Ewropa hunermendên me tê de dîsa beşdar in li wê şevê de. Belê. Dixwazî we çi ne vê sersalê de? Dixwazîn hemî hunermend tenduristiyeka baş hebîtin ji ber ku bi rastî jî gelek hunermend tûşî nexweşiya bûn. Bo wana daxwaza silametiyê dikeyn çunkî silametiya hunermenda bo me giringtir e ji hemî tişta. Ji hikûmetê dixwazîn ew bo cihê hatiye birîn ev e ji 2014 û ta nûke dîrasetekê bikin bo van texe tosa giring bo cid wan zivrine ve da bişên pitir karê xwe bikeyn pitir harîkariya hunermenda bikeyn. Dîsan rêzlênanek hebû hunermenda ew rêzlênan jî bi zivrî te ve her çend e ez bêjim dîraseta ser tête kirin lê eger dê cihê dilxweşiya me bîtin ew rêzlênan û xanenişîna hunermenda bête çêkirin. Her serkeftî bin, her berdewam bin, ev hunermend in, xwedan şiyan, xwedan tiblin zêrîn, xwedan dengê herê xweş ku tehediya va zirofa kirîn, ev sala li wa hemiya pîroz bîtin û li me hemiya. Birêz hîn pêşbînî dikin çend kes pişikdarî van ahenga bin ser astê Duhokê? Wekû hunermend? Wekû hunermend û welatî jî eger hebin. Bo kîş Hema gişt ahengê taybet. Lê gişt yê taybet wekî me pêzanîn ser heye bi tikêt hemiyê hatîne firotin û xelkek yê musteed e yanî hazir e beşdar bitin li hemî cihet taybet. Wekû giştî jî min bawer e dê xelkekê zor ête wê ahengê ji ber ku me ev e bo xelkî ya çêkirî. Dixwazîn hemî hazir bin wêre da dilekî xweş vê salê bêjîn dumahîk bînîn. Zor memnûn, zor spas tu gelê me de bûy. Gelek spas. Belê bînerên hêja weke diyar jî ku hemî hunermendên parêzgeha Duhokê bo sersalê niha hicz in. Hindek ji wan du sê ahenga li ser astê Duhokê û parêzgehên dî yên Herêma Kurdistanê dê birêve bin. Her dîsan amadekarî hatine kirin ku ahengeka giştî jî bihête sazkirin.